Di sala 1988 an de ji aliyê dewletek wek dewleta Iraqê ji aliyê kesek bi navê Saddam Huseyîn û hevalbendê wê bi êrişekê nemerdane bi êrişekê kimyasalî li ser gelê Helebçeyê bombebaran kirin. Di wê êrişê de bi hezaran kes şehîd ketin. Bi qetlîameke mezin bajarê Helebçe rû bi rû ma. Lê em vê yekê pir baş dizanîn wek gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê gelek qetlîamên bi vî rengê çêbûne. Li Bakur qetlîama Dêrsimê, geliyê Dêrsimê, li Başûr her wiha qetlîama Helebçe û bi hezaran wekî wê. Em weke gelê Kurd me gelek qetlîamê bi vî rengê derbas kirine. Eger mirov rastiya vê qetlîamê bibîne, mirov dizane ku wek gelê Kurd em çiqas xwedî xakek bi pîroz în, xaka me çiqas bi berhemdar e ku êrişên bi vî rengî li ser xaka me, li ser welatê me, li ser kesê me tên pêkanîn. Lê em dinya jî dibînîn weke cîhan, weke mafên însanan, weke mafê zarokan, weke mafê mirovan ji vê yekê re bêdeng dimînin. Di her wê demê de di salên 1988 an de çawa ku bêdeng man, her di vê demê de jî qetlîamên ku li ser gelê Kurd tê pêkanîn, bi taybet li ser gelê Kurdên ku bi xwedî bi şeref in, bi namûs in tê pêkanîn, gelê Kurd hem bi qetlîaman re hem bi êrişê rû bi rû re rû dibînin, kes ji me re bêdeng e, her kes ji me re ker û lal e di vê aliyê de. Lê em weke gelê Kurd, bi taybet weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî di vên qetlîamên wisa de em nikarin xwe bêdeng bihêlîn. Berxwedana ku em ê bimeşînin wê tola van qetlîaman be. Yanî cihê ku em li ber xwe didîn, cihê ku em jiyan dikîn bi xwe jî weke keleha berxwedanê ye. Divê li hemberî van êrişan mirov bikaribe li berxwedanekê xwe xwedî li van xaka pîroz derbikeve. Û van êrişên ku li ser me tê pêkanîn divê em bikaribin ji wan re bibin bersiv. Bi kuştinê, bi talankirinê, bi çekên kîmyawî ku niha eynî li ser gerîlayên me tê meşandin, bi wan kîmyayên wisa em nikarin em tune nabîn. Û gelê Kurd bi vê şêweyê, bi vê qetlîaman tune nabe. Eger yek zarokek Kurd bimîne wê li hemberî van qetlîaman berxwedana xwe bide meşandin. Wê gelê Kurd ji bo xwe, ji bo mafê xwe yê Kurdbûnê wê her berxwedanekê bide pêkanîn. Şehîd namirin, şehîd.